İşte ne olsa, çima zanî? Çok çok. Yani Ya bayram. yani ev devri. Ha da dîsa rast kiriya. Ne rast kiriya? Eva daviye. Ama çay ki alalım. Nerede çek? Tabiye çay var. Vallahi. Belê ez Apo Tarhan ji proje yanî ekîba Hinek Henek hûn dizanin ev saleke bername Hinek Henek bê navber didome digel wexta astengî problem û pirsgirêkê hem di aliyê ez bêjim civakî de û hem di aliyê nexweşiya pandemiyê de bê navber xebatê me yê Hinek Henek didomînin. Ez bawerim ev care yekem e projeyek bername ku wiha yanê wek tarzê Hinek Henek bi kurteleyîstika em derdikevin pêşberî temaşevanan lê mixabin me salek têr û tije me derbas kir lê di aliyê temaşevanan ragihandine civakî de tenê li ser TV'yê ma me nikarîbû em temaşevanan em bigirin ji ber wê pandemiyê ji ber wê nexweşiyê lê em bi xêr derbasî sala xwe ya duyemîn bûn me beşa sersalê beşeke bi taybet me kişand û di TV de hat weşandin an vê carê jî me temaşevanên xwe jî girtin bi rastî jî reaksiyonin pir xweş tepkînin pir xweş pêşniyarin pir xweş yanî pêwîstiya civakê bi taybetî bi bernameyên wiha hene yanî di aliyê zor û zehmetiyên civakî aborî siyasî di her hêla jiyanê de krîzek xwe daye der lê anha yê ku vê krîzê hinekî ez bêjim bela bike hinekî sivik bike hinekî ez bêjim di aliyê ruh û mejî û moral û motîve de karibê beşa çandê ye bi taybet beşa şanoyê ye anha me barekî giran û me daye milê xwe ez hêvîdarim û em xwe jî bawer in ku em ê ji bin vî barê bin vê evkê derkevin ji ber ku pratîkek me bi salan em vî karê şanoyê dikin lê ev projeyek din e cuda ye yanî di aliyê dîtbarî de di aliyê görsel kamera televîzyon werhasil di wî aliyê de hinek evkê me çê dibin lê belê dîsa jî em bi xwe bawer in em ê bi ser bikevin bi civaka xwe bi çanda xwe bi rastiya xwe ya civakî em çawa nêzî civakê bin hestên civakê ramanên civakê êş û elemên civakê em wer wiha em tênin li ser dika şanoyê û careke dî pêşberî civaka xwe em raber dikin di wî alî de em xebatê xwe didomînin xebatek kûr û dûr e xebatek pir zor e zehmet e ked heye xwêdan heye werhasil di wî alî de jî melûm e gotinik pêşî heye gotiye bi xweziya ti kesî neraştiye baqê keziya divê meriv xwêdanê bikişîne û hetanî ku meriv karibê adanekî yanî li hember wê xwêdana xwe wê keda xwe meriv berhemekî bigire û pêşkêş jî civaka xwe bike. Rastî yanî kelecanek moralek pir xweş e yanî ji bo hunermendekî ji bo ez bêjim şanogerekî bi rastî salek me got me derbas kir em derbasî sala xwe ya duyemîn bûn dema ku em di kolanê de an jî di di wesayîta de di ereba de di rêwîtiyê de yanî bawer bike gel bi coşek xweş û bi hest ne pir ez bêjim şoreşgerî nêzî vê xebata me dibin û hestik xweş e yanî mamoste dema ku meriv li pişt dikê bê hest nedine dinya kediye cuda ye dema ku tu dikevê wî karakterê yanî wî karakterê de wî kesê de an jî wê xem û wê kulê an jî wê xweşiyê de. Pêwîst e ku tu êdî di aliyê hişmendî de kesayetiya xwe ya hişmendiyê tu bihêlî li pişt dikê û tu bikevî wî karakterî de ancak meriv karibe jê têr bibe. Ji ber vê sedemê em pir pê keyfxweş in, şanaz in. Ya tew nebê di vê pêvajoyê de em ji civaka xwe re, ji xelqê xwe re, ji ciwanên xwe re, ji her em dibine mêvanê her malê û ya girîng ew e ku yanî tiştekî piçûk be jî ku meriv ji vê civakê re bibe bersiv û wek xizmetkarekî em xwe dibînin û em xwe wek deyndarekî li hember vê civakê dibînin ku em pêwîstiyê bi projeyên wiha em dibînin mamoste can. Mamosta berê aliyê teknolojî pêş ve neçûbû, gundan de şevberî kar dikirin, anê demek zivistanê çîrok hatin gotin, kilam hatine gotin, pêş gotin yan gelek tişt yanî çandek kurdî hebû. Hine henek vê alî de jê Sûd werdigire. Werdigere. Belê belê. Ew jî kelecanî de tu dibînî wê wata hûn wê yan wan rojan de tên diçin hene yanî bijin temaşe ne dibêjin yanî min berê jî ev tişt dikirin we îna bîra me. Rast e yanî rast e ew çandeke me ya civakî heye. Mesela her demsalekî bi xwe re taybetmendîk civakekî ava dike. Civak mayînde ye lê şêweke çandê ava dike. Mesela zivistanê her kes mesela li odekî rûdinişt, sobe di nîvê odê de bû, ez bêjim berrûyê xwe, ez bêjim şambalotê xwe diqelaştin an jî qaqlonekê xwe tavêt li ser wê sobê, Germ dikirin, diqelişîn, dixwarin an jî fêkiyên zivistanê mewîj bûn, hejîr bûn, ez bêjim gwîz bûn, benî bûn, basîq bû, helîl bû. Yanî vana jî em tevlî leyistikên xwe dikin. Mesela ez bêjim havînê her kes demsala kar û barê xebatê ye, bênderin, çandine, hilanîne, dêrane, payîzê ez bêjim dema dankutê ye, savar dikelînin û ez bêjim bi destar dihêrin û dankute li bêjîngê dikin, seradê dikin. Yanî vana hemî em hewl didin ku vê çandê hinekî nûjen û hinekî em tevlî leysikê xwe bikin ku ev nifşên bê vê çanda qedîm, vê çanda pîroz neyê jibîrkirin û bizanibin ji bo çi tê bikaranîn. Hewldanên me yên naveroka leystikên me 80% piraniya we em dixwazin vê çandê bihingêvne roja me ya îroyîn û em pêşkêşî hem wê civaka xwe hem jî ev nivşê ku bê dikin. Gotinê me dawî mamoste. Gotinê me yê dawî belê yanî bernama hinek henek bişopînin, li me xwedî derkevin, li projeya xwe xwedî derkevin. Ji ber ku ev demeke dûr û dirêj lazim e jê re ked heye, emek heye û ji bo her kesî yê ku li me temaşe dike, yê ku li me temaşe jî nake, yê boyî endam û ne boyî endam, em ji bo her kesî gelek gelek spas dikin. Em soz didine vê civaka xwe. Çi ji destê me were ji bo vê civakê, em ê di aliyê çandê de bi taybetî di aliyê şanê wê de bê guman, bê narkok, bê tirs û bê xof em ê bên necî. Silav û rêz. Spas dikim. Spas xweş. Silav, ez Beyan im ji Rojhilatê Kurdistan ji bajarê Sine. Ez ji bo bernameyê Henek Henek cilûberg alîkarî dikim. Em ê bi hev re hevalekî min heye Denîz prove dinêrîn. Nîşey xwe digirîn. Pişta wî em ê eger cil destî me hebû hazir dikin. Eger tiştêk lazim bû tesarîm dikin. Wekû din eger cilekî normal bê em ê hazir bistênîn û hevaliyetî wisa be hemû hevalê pir xweş e yanî em ê ji bo îşî xwe hemû hevalî xwe nas dikin dizanîn qiyasî bedenî wan çawa ye yanî çi ji gora hevalî min tê bo wan hazir dike yanî wisa. Leyzê wan pir xweş e yanî em ê Li prove çiqas pê dikenîn dîsan roja seçimî van dîsan em û qas pê dikenîn difikirîn yekem car e wisa dibînî. Lê belê kelecanîk heye ji ber ku stresî me jî heye ji ber ku binêrîn aya ew cil bû nebû xweş derhat dernehat li vîdeo çiva dibe yanî kelecanîkî me jî heye. Wellahî ji hemû heval re serkeftin dixwazim. Hîvadarim viya berdewam ke ji ber ku wisa texmîn dikim, wisa difikirim li ser zimana zaroka me pir balê dikişîne ji bo zarokê me. Mînak lavka min li malê de hene. Diyaloga heval tekrar dikin. Yanî wisa difikirim yanî eger lavkî min 8 salî ye wisa tekrar dike hemû hevalê vî jî wisa tekrar bikin li ser zaravê me li ser zimanê me pir tesîrî heye. Û bila her kesê bibe aboneyê me henek henek binêre. Spas xweş. Merheba ji we re. Ez Ömer, Ömer Şahin. Ez endamê Teatra Jiyana Nû me. Her wekî din jî lîstikvanê Hinek Henek im. Ev nêzî du sala ye em bernameya Hinek Henekê amade dikin û nîşanê we didin. Ez hêvî dikim roj bi roj jî wê baştir bibe û bi vê rewşê em ê baştir ragihînin we. Gelek spas dikim. Ji bo vê gelek spas dikin ji bo ku me îsal nû bi temaşewanan re dest bi vê karê kir. Temaşewan jî me tenê nehiştin û hatin vê derê. Em ji bo vê gelek gelek spas dikin. Mijarên me zêdetir mijarên jiyanê ne. Yanî di jiyanê de bûyerên ku diqewimin em yalê wan ên komedî derdixînin holê. Wisa li ser sahnê dilîzin. Çiqas ji me tê em ewqasa bi aveyekî komîk nêzî van meseleya dibin. Ez hêvî dikim temaşewan jî ku werin me temaşe bikin û bi kêf û bi coş veqetin biçin malên xwe em ê gelek memnûn bin yanî. Belê. Yanî psîkolojiyên cuda ne. Yanî meriv yek û yek nikare rasterast bîne ziman lê niha ev kar yek amadekariya wî heye, yek kêşana wî yanî lîstik bi xwe heye, yek jî piştî lîstikê heye. Herî dawî jî wexta ku di televîzyonê de an jî YouTubeê de em xwe temaşe dikin hemû astê wî jî cuda cuda hêzên meriv hene. Wextê amadekariyê de em hinekî diwestin wek karekî profesyonel digirine ders û li gorî wî em dixebitin, ezberê xwe dikin, provayên xwe dikin. Ê wexta lîstikê de jî ji xwe temaşewan wexta ku tê kêfa me zêdetir dibe, em bi temaşewanan re coşa xwe parve dikin. Ev ji alîk ve pir baş e. Piştê lîstikê jî wexta ku temaşewan çepikê xwe lê didin, em bi avayekî memnûn dibin, şa dibin û diçin malê. Piştre ji wexta ku me televîzyonê de temaşe kir, dibe ku wek zindî tesîrekî wisa xweş çênebe jî dîsa jî meriv bi kêf dikare temaşe bike gelo me bi hevalan re çi çêkiriye, çawa temaşewan çawa tepkî dane, meriv wana dibîne em kêfxweş dibin yanî. Yanî bangamaziya me ew e ku bila temaşewanên me şanoya kurdî tenê nehêlin. Ji ber ku şanogerên kurd di nav têkoşînekî de ne, dixwazin lîstokê xwe bigihînin gel. Ji ber vê yekê jî em her tim ser sahnê ne û ew jî me tenê nehêlin li ser platformên înternetê me bişopînin, hêz bidene me, em ê gelek memnûn bin. Ez jî gelek spas dikim. Sağ ol, spas. Merhaba, ez Şahperî Altan, lîstikvana Şanoya Bajêr ya Amedê me û di bernameya Hinek Henek de wek rejî asîstanî ez cî digirim. Prova xweş bi kêf û bi coş bi enerjiyek xurt berdewam dike û em li bendê ne ku temaşevan piştgirî bide me li ser malperê me înternetê û wek di TV'yê de jî bername tê pêşkêşkirin. Di wir de em li benda hemû temaşevanan ne ku piştgirî bidin me, me bişopînin. Yanî bi rastî gelek beş hatin kişandin. Niha ez wek hejmare nikarim hejmarek bidim. Lê belê sala berî ku me keşana wî kir ew çax jî temaşevan pir eleqedar bû, gel piştgirî dide û pir jî ji hinek henek hez kirin. Yanî bertekên pir xweş, bersivên pir xweş hinek henek yan ji hêla hinek henek de tê dîtin, tê dayîn û bi rastî jî yanî par jî pir xweş bû xebata me. Îsal jî niha me dest pê kiriye û bi xebatek xurt berdewam jî dike. Ez hemû gel silav dikim û em li benda piştgiriya wan e. Gelek spas. Merhaba, ez Şilan Alagöz. Koma Henek Henek da rejiyê de dixebitim, asîstaniyê rejiyê de û hem jî skêcê ku em ê bilîzin em ew dikin, hildibêjirin û xebata wana çêdikin. Bi rastî hinek hinek xebata hinek hinek wisa em dibên tava mutevazî dibêjin hinek hinek lê karekî ne karekî hêsan e. Caran ditengijin jî cara xebat tengasî dide me. Ji ber ku rastî jî pir karekî giran e. Lê gava ku em temaşevan, nêrînê temaşevana hil didin û kêfa wana, coşa wana em dibînin, ev hêzeke mezin dide me û ev hêz jî xebatê me de hinekî daha em nakevine tengesî. Ji ber ku em dibêjin ev xebat digihêje armanca xwe. Belê ne hêsan e, kareke giran e lê digihêje armanca xwe. Ev jî kêfekî, coşekî xweş dide me. Êdî ev bername dudiyan e em temaşevan re bernameyê çêdikin û bi rastî jî erê hêviyeke me hebû. Yani me dizanû ev qasî ew be yani henî bertekekî wiha xweş yê bê lê ev qasî me jî bawer nedikir ji ber ku êdî cî nabîne û temaşevan tê ji ber cî û em dibên cî nema mixabin dibê em ê ser piya jî temaşe bikin. Ev jî barekî girantir dide ustiyê me û em roja în û şemiya lîstikê xwe dilîzin. Hinek hinek jî roja înê û şemiyê lê ez nikarim bêjim her hefte nîne mixabin. Lê dema ku hebe ser medyayê yan rûpelê me yê medyayê civakî em wê derê ew dikin, parve dikin û dibêjin heftekî beriya wî ya mehekî beriya wî em dibêjin. Telefon vedikin, rezervasyon dikin û bilêt li vir digirin. Bilêt tenê gîşeyeke me ye li vir, vira bilêta em difiroşin. Temaşewan re pir pir spas dikim ji ber ku bi rastî jî coşeke mezin didine me û hêviyeke mezin dide û xebatê me jî ew coşa wan a xebatê me jî hêsantir dikin. Ji ber ku em dibêjin em digihêjin armanca xwe û ew hêz bira qet neqede ji ber ku em jî karê xwe daha baştir dikin. Bimîne xweşiyê re. Spas. Serê salê, binê salê Xwedê yekîtiyekê aşîtiyê bêxe vî welatî û paşê hemî malê. Nergiz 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 ciwanê. Dizanî çiqa rûn biha bûye. Ê mazot dizanî çiqa mazot biha bûye. Ê tursî tursî jî zehf biha bûye. Ê dolar zanê çiqa dolar bilind bûye. Ê saber. Mecnûn emrinde emel ta ke güzê o. Bira gulê ser hişê xwe biçe. Bira gulê were ser hişê xwe. Bila dengê cewdo were birîn. Bila cewdo bibe pisîk. Bila cewdo bibe fîl. Oksijen nekeve mêjiyê te. Hima bila oksijen bikeve mêjiyê te. Lê te diçime.